Baş a dawî dibêjin dibê bavêje pişt ta bibe tişt. Bavêje pişt ta bibe tişt. Ev ji her tiştî re tê gotin yanî. Ez ê ji te tişkî bibêjim. Yanî meselen tu tişkî ne tişt yanî bavêje pişt ta bibe tişt. Yanî mana xwe ew yê ku tu dikî bavê pişta xwe ne tiştek e. Wexta zemen jêr lazim e ji bo xatirê bibe tişt. Wext jêr lazim e ji bo bibe tişt. Yanî meselen mîsalek heye wilo berê digotin yanî digo digo yekî ermenî dikanek vekiribû di nav bajarekî kurda de ve ma ji xwe re meşrûekî din vekir. Got veya çi meşrû e? Got veya ev meşrû navê wî ew tiştê ê kurda ye. Ew tiştê wan e. Got çawa ye tiştê wan? Got ez ji te re bêjim. Got her got her yekî dihat tiştek dikirî. Got mesela min te dî wê çaxê ribek bû, qurişek bû, du firing bû. Dima got min got vayî du firingê te me. Got na ji filan tiştî be ez naxwazim. Got min jî ew tiştê hanê ew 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 tiştê ne tiştek ew qurşe ye ew ribek wereqe nîv wereqe bû te dî gor ew gotinê ew perê wê çaxê. Got min dixist cîkî û min vedişart. Heta bû tiştek. Bû bû wek wek sermiyanekî bi erebî divên rasmalekî. Got rabû min ev tiştê ev meşrûê hanê pê vekir ji bo viya wî ew peranaş wî wan gotinê wanê kurd re wanê ku digotin ji filan tiştî be ez naxwazim. Her tişt di wextê xwe de mimkun e ne tiştek be bes zemen zemen gibê ew ê bibe tiştek yanî. Yanî heta lawê te be ew ê mezin bibe wê bibe tişt erdek be xaniyek be perak be carna tişt hene ji meror ne lazim e piştî zemen derbas dibe bîkûn ne bala te de te nerî vay ji te bû tiştek û wek vê sermiyanek.